Ji raya giştî re, bi wesîleya salvegera Roja Jinên Kedkar ên Cîhanê ya sala 2024 an, em tevahî jinên kedkar, jinên berxwedêr ên di girtîgeha de û jinên tekoşer ku bê navber di tevahî qadên jiyanê de tekoşîn dikin û xebatên zanistî û xweparastinê didin meşandin, em wan silav dikin. Tekoşîna me ya jina azad ji dîroka kevnar heya roja îro bê navber didome. Ji Roza Luksemburg heya Sakîne Cansiz, ji Arîn Mîrkan heya Rîhan Şiwêş, ji Yusra Derwîş heya Zelal Zagros û Sorxwîn Dêrsim tekoşîn berdewam dike. Di şexsê rêhevalê me yî dozê de em hemû şehîdan bi bîr tînin û doza xwe dubare dikin û soza xwe dubare dikin ku em ê hesret û armanca wan ya azadiyê bi cih bînin. Ev meşa dirêj ya tekoşînê îro şax berdaye her aliyê cîhanê. Ji Amerîka Latîn ta Başûrê Efrîqya, Rojhilata Navîn wekî Efxanistan, Ukranya, Xezza, Sûdan, Yemen, Enqera, Tehran, Bexdad, Lubnan û Sûriye taybet li Kurdistanê. Li dijî rejîmên faşîst û dewletên dagirker û hêzên kapîtalîst yên navnetewî li ber xwe didin. Ji bo parastina nasname û destkeftiyên şoreşa jinê û ji bo valaderxistina projeyên dijmin li ser jinan li her derê cîhanê ji her demê zêdetir jinan xwe bi rêxistin kirine. Tesbîta herî ber bi çav ku li dijî tekoşîna jinan ya xwebûnê siyaset û planên tunekirin, îmhakirin û qirkirinê tê meşandin. Bi taybet dewleta Tirk ya faşîst û dagirker ku di sedsala 21an de bi fermanên Erdogan ku dide jinên pêşeng hedef digire û şehîd dixe, li aliyê din sûcên giran weke girtin, lêdan, tecawiz, kuştin li ser jinê, li ser jinan û malbatên li herêmên di bin dagirkeriya dewleta Tirk de ne mîna Serêkaniyê, Efrîn, Girê Spî, Bab, Cerablus pêk tîne. Her wiha di hemû herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî de bi belafiran topbaran kir û cihên binesaziyên gel ji xizmetê derxist. Di encamê de hejmarek jin û zarok birîndar bû û hejmarek jî kiyatin asta şehadetê. Li Bakur Rojhilatê Sûrî şoreşa jinan hebûna xwe misoger kirine. Jinan di Bakur Rojhilatê Sûrî bi hêza xwe ya rêxistinkirî li hember hemû cûreyên êrîş û qirkirina siyasî, aborî, çandî û civakî tekoşîna xwe bi israr dikin. Dîsa li hember êrîşên dewleta Tirk ya dagirker xwedî sekinin û li hember êrîşên cinsiyetparêstiya civakî xwedî tekoşînin. Misyon û perspektîfên alternatîf ya xwe rêxistinkirin û xwe birêvebirinê ne. Ji 129 jinên ku di oxira tekoşîna wekhevî û edaletê de şehîd bûn, heya şehîd Şervîn, Zozan û Bêrîvanan wê felsefa jin jiyana azadî şoreşa civakî misoger bike. Em jî weke Platforma Rêxistin û Tevgerên Jinan yên Bakur Rojhilatê Sûrî îro kampanya 8 Adara 2024an di bin dirûşmeya bi vîna jina azad em ê siyasetê qirkirin, dagirkerî û tecrîdê têk bibin radigihînin. Weke kampanya me rêzeçalakiyên xwe ji 24 Şibatê heta 8 Adarê dewam dike. Bernameyê me jî ev e. Tevahî bajar bi rengê jin bêne xemlandin û slogana kampanya li pêşiya her bajarekî bê bilindkirin. Civînên girseyî ji gel re li ser mijarê tekoşîna jin bê lidarxistin. Semîner li tevahî gund û taxan û saziyan bê dayîn. Wê di 1 û di 2 Adarê de Festîvala Jin bi pêşengtiya Hîlala Zêrîn û Desteya Çand were destpêkirin. Pêşengeha wêneyan wê li Kobanê bê vekirin. Serdana şehîdlikan di 4 Adarê de li her bajarî bê kirin mû werin vêxistin. Panelên online bi rêxistinên jinan cuda re wê bê çêkirin. Serdana gundê jinwar bê çêkirin. Gul an jî dar li hacizên asayîşên bê belavkirin ji hevalên jin re. Pêşengeha wêneyên hevalên şehîd û danasîna Kurd li ser jiyana wan wê were organîzekirin. Ji aliyê Meclisa Jin PYD semînerên diyalogê di asta Sûriye de wê bê lidarxistin. Komxebat di 30 Adarê de li Kobanê, Eyn Îsa, Kantona Hesekê, Qamişlo û Reqayê wê bêne lidarxistin. Perwerdên mêran. Di her bajarekî de li ser sê rojan wê bê meşandin. Broşûr wê bê belavkirin li ser danasîna vê rojê. Di sisiyê Adarê de wê meşeke mezin li Reqqa bi navê Koma Jinên Zenûbiya bê lidarxistin. Di roja heştê Adarê de wê li kantona Qamişlo, Hesekê, Kobanê, Şehba, Heleb, Başûr, Libnan û Ewropa bi meşên mezin ber bi qada mîtîngê biherikin. Kampanya ekolojîk wê berdewam bike. Kampanya hashtagê wê bê destpêkirin. Di heftê Adarê de bi pêşengtiya jinên Sûrî de wê meşek bê lidarxistin. Komxebat bi pêşengtiya Meclisa Jinên Sûrî wê bê lidarxistin. Platforma Rêxistin û Tevgerên Jinan yê Bakur Rojhilatê Sûrî, Hesekê, 24 ê Şibata 2024. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan.